Kursaniyên hêjam carekê di Facebook da min rexnek li partiya goran kir. Yek ji endamên serekê yên goran li Norwêcê di Facebook da nivîsand û belav kir. Veman li Norwêcê karê reş dike. Mebesta wî jî ew bû ku veman sî xortî ji bo malbata Barzanî dike û vî şêwazî jî dirav ji wan werdigire. Dema em endamên Yekîtiya Xwendevanên Kurdistanê bûn zanîngeha Bergen. Li wî bajarî hem alîgirên PKK hem jî alîgirên PDK hebûn. Alîgirên PKK em weke alîgirên PDK didane nasandin di nav civakê de û hinek ji alîgirên PDK jî em weke PKK weke apoçî di nav civakê de didane nasandin. Her du aliya jî çalakiyên me yên serbixwe û Kurdistanî bi salan reş dikirin û boykot dikirin. Carekê me çalakiyek amade kiribû ji bo Newrozê. Hinek alîgirên PDK çend xortek şandibûn ji bo tevlî heviyê û êrişkirinê. û ji wan re gotibû ev ne çalakiya Newrozê ye, belê ev dîskû ye û ev kesên henê jî girêdayî PKK ne. Dema ev xortên henê hatin û derfet şware hate dayîn ku wene di nav çalakiyê de dinêrin ku zêdebarî bi cilûbergên Kurdî ne, ala Kurdistanê li ser dilê wan e, xwarino vexwarina Kurdî amade ye û helbet jî mijarên serekê jî serxwebûn û dagîrkirina Kurdistanê bû. Hinek ji alîgirên PKK wêneyekê min di Facebook da belav kirin û nivîsandbûn. Şiyarî vê sîxurê bibin ew ji bo malbata Barzanî kar dike. Kar û çalakiyên wê jî hemû derewin. Belgên wan jî ev bûne ku min çend caran di bernameyên Rodaw da beşdarî kirbû. Carekê min rexnek li endameke enekesê kir di Facebookê de. Min jê re nivîsand heyfa ala Kurdistanê ye hûn kêleka ala Artêşa Azad Ceşil Hur ser heman masê danin. Ev xorte radibe di Facebooka min digere û ew wêneyên ku min bi destên xwe belav kirine di Facebookê de wênek digel Salih Muslim di konferansekê de her wisa wêneyekê cilûbergên min yên Kurdî ên gerîla û pêşmerge di dihan diropan da bi zimanê Erebî belav dike û dinivîsîne. Ev keçe yek û hertim dibêje ez Kurdistanî me, belê ev keçe henê girêdayî Qendîlê ye, girêdayî PKK ye û gelek tiştê din jî dinivîsîne. Car caran ser bûyenên Kurdistanê ez hinek cilûbergan ji xwe re çêrî dikim. Yam ala Kurdistanê, yam nexşeyê Kurdistanê, yan jî nivîsek li ser Kurdistanê. Dehan caran layîngerên PKK di şîrovan da dinivîsînin. Ji xwe diyar e kî sponsoriya te dike. Mebesta wan jî ev ye ku ew cilûbergên ez bi 15 yan jî 20 euroan çê dikim ji aliyê malbata Barzanî ve dihête sponsor kirin. Kurdistanyan mebesta min bi destnîşankirina hinek ji wan mînakan ev bûye ku amaje bi wê hejariyê hizirî bikim ku ew mejiyê nepêşkeftî ji du tiştan zêdetir nikare bibîne û binase. Ew mejiyê biçûk li derveyî PKK û PDK ne dikarin mirovan ne jî dikare dinyayê wêne bike. Li aliyê din jî Kurdistanî bûn wek nasname, wek stayîlê jiyanê, wekê modela hizirkirinê ne dikarin têbgihin ne jî dikarin naz bikin. Ji ber wê dema kesek yan jî diyardeyeke nû dibînin li derveyî dinya xwe biçûk û tarî li cihê ku hewl bidin ewan kesan naz bikin û têbigihin. Yekser hewl didin li gor standardên partiyên xwe ewan dixine nav çarçoveyê. Belê ew me jî biçûk û partiyan bi tiştên derveyê xwe hêrs û dax dibin. Dawiyê dixwazim bibêjim ku dem hatiye ku mirovê Kurdistanê xwe li beramber endamên partiyên din pênase neke, belê xwe weke hemwelatiyê vê gerdonê bibîne û Kurdistanê bike senterê nasên û nasandina dinyayê.